Dema we baş gelê temaşevanan em îro jî dixwazin behsa hinek pîrekê Kurdayê ku zaf alim bûne, muderis bûne, dersa dane, îcazê xwe girtine û îcaze jî dane alima, em dixwazin yek bi yek ewana ji we re beyan kim. 13 heb pîrekê namîdar ê bi nav û deng ku evan her 13 pîreka dersa dane, feqiya xwedî kirine, ji ulemayê mezin jî îcaze girtine û îcaze xwe jî dane. Yek. Esma keça Huseynê Hekarî muheddis bûye li Qahîrê di sala 715 Hicrî hatiye dinyayê. Ew ê jî ji Îdrîsê Hemewî dersê girtiye û Îbn Zehîr jî ji wê ders girtine di sala 780 Hicrî de wefat kiriye. Dudo, Emetullah keça Îbn Ulayê kurê Şahab Ahmedê Kurdî ye û jinek alim û qenc û muderis bûye. Xwediyê Dew'il Lawameyê bûye, Şemseddîn û Mihemed Sexawî jî ji wê îcaze girtine. Sisê, Cuweyriya keça Ehmedê Hekarî Sunena Îmamê Nisayî ji Îbn Şehnetê û Sitiluzera seh kiriye û hinek şeyxên wek Îbn Hecerê Esqelanî ji wê seh kirine. Sala 783 Hicriyê de wefat kiriye. Çar, Heyran Xanim keça Kerîmxanê Dunbilî li Nehçiwanê hatiye dinyayê û li Uromiyê jî jiyaye û hozanek meşhûr, namîdar û şair bûye. Pênc, Şehde Xatun Fexrunnîsa keça Ehmedê Dînewerî jinek nivîskar û ehlê xêrê û qenciyê bûye, ji gelek alime wekî ê Îbnû Esakir û Semanî, Îbnû Qudame seh kiriye, neviyê Şêx Ebdulqadirê Geylanî û Îbnû Cewzî ji wê seh kirine û sala 574 Hicrî de ev xatûn ha wefat kiriye. Şeş, Fatîme Xatûn keça Îbrahîmê Hekarî ev xatûn muhedis bûye sala 683 Hicriyê de hatiye dinyayê ji gelek ulemayê mezin seh kiriye û Zeynul Iraqî û êb wekî Îbn Hecerê Esqelanî ji wê seh kirine sala 500 û sala 758 Hicrî de wefat kiriye. Fatîme Xatûn keça Ehmedê kurê Yusufê Selahedînê Eyyûbî muhedisek meşhûr bûye di ilmê hedîsê de gelek li pêş bûye. Alima jî ji wê seh kirine sala 597 de hatiye dinyayê, sala 661 Hicrî de wefat kiriye. Fatîmetul Amedî ê heşta Fatîmetul Amedî keça Huseynê kurê Ebdulayê Amedî ye, muhedis bûye, pir hedîs dizanbû ezbere, Sehîha Buxarî bi dev ji Îbn Zeyd û Fexrul Erbîlî girtiye û Zehebî jî ji wê ders girtiye. Neh, Ma Şeref Xatûn pîreka Xusro Xan waliyê Erdelan e, Kurdistana Îranê bûye, çawa ku kalkê wê jî xeznedarê Kurdistanê bûye. Deh, Muennîset Xatûn keça Melikê Adilê Eyyûbî muhedisek meşhûr bûye. Ebdullahê kurê Mûse Zewawî fiqhê ji wê seh kiriye. 11, Fatîmetul Heranî keça Ehmedê Heranê di sala 710 Hicriya li Mekkê li ber destê kalkê xwe Redî Teberî xwendiye û ji Ebûbekir ji Ebûbekirê Deştî îcaza ilmê xwe girtiye. Ebdurrehmanê Muqedisî û Ebdurrehîmê Terablusî jî ji wê îcaze girtine. Sala 783 Hicriya li Medînê wefat kiriye. 12, Fatîmetul Kurdî mutesewifek Neqşibendî bûye li Dimişqê li Şamê hatiye dinyayê. Fiqha Îmamê Şafiî û terîqeta Neqşibendî ji bavê xwe girtiye. Piştî Ebulxeyr Mîdanî ku Mihemedul Kurdî mehir kiriye, mala xwe kiriye muderis, kiriye cihê feqiya û cihê we'z û îrşadê. 13, Sariye Sariya Şêxa keça Şêx Eliyê Garisî herêma Botan di medresa Barşayê de gundê Mela Mihemedê Barş de dersa daye. Evan her 13 pîrekê hanê namîdar, beeqil, xwendevan, zana, berkeftî bûne, gelek îcaze jî dane alima, dersê dane alima û ji gelek alima jî ders girtine. Evan pîrekê hanê ku hem tesewuf bûne, hem sofî bûne, hem teqwa bûne, hem bi namûs bûne, hem xwendevan bûne, hem ehlê rehmê bûne, hem ehlê we'z û îrşadê bûne û nivîskar û şair û hunermend bûne. Çawa pêşiyê me jî dibêjin, şêr şêr e, çi jin e, çi mêr e. Çawa ulemayê Kurda ji mela ji mêra gelek ulemayê mezin rabûne dersa dane, evan pîreka jî hem dersa dane û hem jî ji îcaze ji alimê mezin girtine. Xwedê Teala evan pîreka bi rehm û kerema xwe şa bike, hîvîdar im ku ji vana bêhtir jî ana pîrekê jêhatî zana, nivîskar, xwendevan hene, feqet evanê ku mirine me behsa wan kiriye, me behsa evê ku zindî saxin li heyatê ne, me behsa wê nekir. Guhdarên delal, em gihiştin dawiya bernama xwe. Heta carek din bernameka din hûn hemî bimînin di xêr û xweşiyê de. Hûn hemî emanetê Xweda bin. Dua herî mezin Xwedê huzûrê di nava mala we xe, Xwedê Teala fitne û bela û qezayê ji nava we derxe, Xwedê Teala siheta bedenê bide we û aîla we û malbata we hûn bimînin xêr û xweşiyê de emanetê Xweda bin.